Piştî ladana parêzgarê Duhokê yê berê Ferhat Etrûşî û danana Elî Teter Nêrweyî li cihê wî, biryar hatiye dan bo guhartina jimareka qaymeqam û rêveberên nahî û berpirsên postên îdarî di sinorê parêzgeha Duhokê de. Serokê Encûmenê Parêzgeha Duhokê Fehîm Ebdullah wesa behsê wan guharîna diket. Ji mêj were we bernameyê guharîna nexwasme bo rêveberê giştî wekîn tagedar berî du saleka an pitir guharîn şeş rêveberiyê giştî de li sinorê parêzgeha Duhokê hatine kirin. Pêşiya şeş heyva jî lîsteka dî bi şeş mudîra Amedî me Hemî layenê peywendîdar daye serî bo hindê ku rezamendî li ser wa jî bêtin û hindek ji wan rezamendî jî li ser hatiye ev ê dijî pirê dane. Înşallah wextekê nêzîk nexwasime piştî guherîna postê parêzgerê Duhokê renge hindek ev prose bileztir lê bêt yan jî zîndiyatiyeka baştir bikevîtê. Yekgirtûya Îslamî ku beşdare di hikûmeta xwecihî ya parêzgeha Duhokê de û 18 postên îdarî hene û guherîna wan postan serkirdayetiya Yekgirtû dê biryarê ser det. Îtîfaq me ya hey, îtîfaqa me ya heta nûke jî ya berdewam e. Ev postê te em wek Yekgirtû şilayê me ve em di berhevîn. Ev rêveberê me jî ev berheviya he diyar kiriye ku çar salê wan a demê temam bin hazir in bêne guhartin. Lê helbet serokê wehda îdarî û layenê me îtîfaq li gel kirî ber ku ew rêvebirina vê ewî diyê diketin ya ya îdarê helbet her gava wan îaz da ku bêne guhartin em wekî girtû hazirîn û rêveberê me jî hazir in. Her postekê îdarî li parêzgeha Duhokê bihête guherîn, pêdivîya dengên civata parêzgehê bi dest ve bînît û daxwaza welatiyên parêzgeha Duhokê nîvbûna ser û çavan e di postên îdarî de. Belê, nisbet guherîne ekîd guherîn di her pile û pisekê de bihête kirin, guherîn ya baş e bihête kirin ku her çar sala carekê her postekê bîtin, guherîn tê de bihête kirin, guherîn geleka baş e. Lê beşdariya me wek Yekîtî Niştimanî Kurdistan Duhokê ew em hez dikeyn. Wek êketî li parêzgeha Duhokê li beşdarî vê hikmeta xwe cihî bîne ve. Madem em di hikmetê de beşdarîn me pê baş e li parêzgeha Duhokê jî em beşdarî li hikmeta xwe cihî bikin da ku pitir bişên pêk ve kar bikêne ve. Madem em di hikmetê de yîne me pê baş e em jî beşdarî vê hikmetê bîne ve. Çend e em wek fraksiyona Goran gel gorankariya heyne her çar sala carekê êk di postê xwe de bimînîtin bo pitir ku gencêt me yan jî xelkekê bi spor kesêt bi spor yê xwedanşiyan biçine cihê cihê munasib em li gel hindê dayne. Ya duwê jî rêka qanûnê yan jî weke ku te gotî rêya qanûnî ve belê me heqê heye ku her kesekê xwedanşiyan bîtin bi sporekê şareza bîtin di wî barî de Me heqê hey em dengî ser bideyn û me heqê hey jî heke yê xudan şiya nebîtin ewî kesî refaz bikey. Civata parêzgehê ji fraksiyonên cuda cuda pêk hatiye û lê bi tenê du part postên îdarî bi rê ve diben û fraksiyona Yeketî û Goran daxwaz dikin beşdarî hikûmeta xwecihî ya parêzgehê bibin. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya Duhok.